Temaşevanên hêja li ser çand û hunerê Esenyurt Kültür Sanat em jî îşev weşana me ya yekemîn mêvanê me yê hêja hunermendên hêja hevalê Bangî Agirî bi me re yê. Di serî de Her çar perçeyên Kurdistan gelên me û Kurdên diaspora dinyayê jiyan dikin ê li me bibin mêvanên me em silavê xwe ji ware dişînin em wan silav dikin. Şahiya strana bi dengê dengê agirê em ê îşev bibin mêvanên we, mêvanên mala we. Em ên pirsgirêkên me yê Di Rojhilata Navîn de û yên nav gelê Kurd aniha tên jiyankirin em ê wan hinekî biaxivin bi birêz mamoste re û bi rastî jî em ên mamoste bangî re em ên stranên ji destpêka muzîkê û heya niha aniha gelek stranê wî em ên bi dengê wî bi zindî bibin mêvanên mala we. Mamoste bi xêr hat ser çava re hatiye. Êvar baş. Êvar baş merheba ji te re heval Kanîwar ji te û mêvanê te re. Hêvî dikim çiqas belav bibe Min jî belav nekiriye. Belav bibaya baş dibû ji bo ge bigê gelek kesan kes gelek kes karibin guhdar bikin wê baştir bibe. Hêvî dikim kesê li me guhdar dikin yan di zayta me de ya di sehîfa me de em belav bikin pir baş dibe. Ez jî kêfxweş dibim li sehîfa we HDP Eşinyurt a Stenbolê ku dibim mêvanê we behsa çand û hunera kurdî û stranê bikin. Belê mamoste bi xêr hat dîsa bi serî de. Bi rastî huner pêvajoya anaha çend mehê dawî de dest pê kiriye. Bi rastî em hunermend nagihêjin gel. Yê destê me de mayê ev li ser sosyal medyayê anaha Em karin bi vî hawî bibin mêvanên gelên xwe. Baş ana. Belê. Ji ber wê hawî em jî dixwazin me xwest em îşev bibin em te bikin mêvan li ser Esenyurt Çand Kültür Sanatê Çand û Hunera aniha Stenbolê me dest pê kiriye û bi dengê te bi awaza te muzîka te em dixwazin îşev tu dilên gelên me şa bikin. Dixwazim serî de tu ji me re aniha stranekê dest pê bikin. Paşê em ên li ser pêşerojê û ser çand û hunera Kurdî em ê biaxivin. Tamam. Ji xwe pêvajoya ana gi çêbûye korona yanî korona hiştî gem bi şêwazekî wiha şêwazekî digîtal em xwe bigirîn hevdû xwe bigirîn mêvanên xwe di malê wan de bibin mêvanê wan a yanî zehmetî rast e meriv nikare xwe bigirîn gelê xwe ji ber henek bi vîrusa korona re nabe rastî jî pir insan di tehlûkê de ne dimirin li vê dekê li Almanya jî yanî çiqasî sîstema wan î tenduristiyê xurt bi jî dîsê li ber korona nikarin tişkî bikin. Ez hêvî dikim baş derbas be lê çiqasî bela bibe kes li me guhdar bikin ev qesî baş e. Ez ê Stranekê ji war bêjim dengê sazan derkeve baş e. Hevdarî dîne hemî çiya digon çiyane. Digo em çiyane Çavere şu belek dünyaleme tebezane şen bellane Ez xirab malim yaman Ben de varım Xwedê Ava serê çend sal û çend salan min terka welatê xwe daye. Aman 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 Şevkiyê tena berxê Bejna tezra rihana baba Eşqa te agire Vaz ketmen ava Vaz ketmen ava Bejna tezra rihana baba Eşqa te agire Vaz ketmen ava Vaz ketmen ava Te dibînim li tarê wa gula buxarê Hêsir tên xwarê taro di çava taro di çava Te dibînim li tarê wa gula buxarê Hêsir tên xwarê taro di çava taro di çava Di xew de dibînim got ez xwe tînim bo te har dînim gewrê ne ji niha gewrê ne ji niha Di xew de dibînim got ez xwe tînim bo te har dînim gewrê ne ji niha gewrê ne ji niha Bejna te zirava rihana baba Eşqa te agire Gaz ketmen ava Gaz ketmen ava Herî Mamoste dilê te sabe. Spas dikim. Ev stran ez bawerim te di kaseta xwe de xwendibû. Min na a Seîd Yusuf kaseta Seîd Yusuf ev a Seîd Yusuf de min gelek cara xwendiyê rastê erê lê pir cara min xwendiyê. Stran a se erê. Said Yusuf em wî jî carek din bîr tînin. Berê rast e. Rastî dema dema Said Yusuf li vê der di nexweşxanê de bû derfetên min çênebe ez ziyaret bikim. Erê rast e. Pêşeng pêşengtiya muzîka Kurdî yani em em dehndarê wî nin. Rastî dilê wî rast e, rast e, rast e. Carek din wî bîr tînin mamoste bi rêya vê stranê jî. Dilê te sax be. Spas dikim ji bo te û guhdarvanê me li me guhdar dikin. Tiştêk ji me were îro em hewl bidin heya ji me bê em bidin temaşevanê we. Belê mamoste. Bi rastî mamoste dixwazim stranek din jî guhdar bikim. Paşê pirsê min ê ji te çêbibe. Li ser li ser çand û hunera Kurd, li ser hunermendên Kurd, li ser em bêjin pêvajoya anaha li Kurdistanê tên meşandin. Em in vê axaftinê bi hev re bikin. Tamam. Me weşan nû ye em dixwazin stranek din jî guhdar bikin anaha. Paşê me pir e. Tamam. Tu amade be. Em te stranekî Erdana. Ez stranekê ji ji Aram Dikran ji war bêjim. Ez îroyê xwe hinkî kêm bêjim erê. Zam dengê sazê baş tê yan na? Baş e, baş e. Tamam. Tew tew gidigê Buhayestane tew tew gidigê cane xweziya Buhayestane avîn û zivistane dilê kêf û seyrane avîn û zivistane dilê kêf û seyrane. Ayistan deştu çiya Hemilic gulu giya Ayistan gulu çiya Hemilic gulu giya Barin ket ber xumiya Pez hatim ber beriya Barin ket ber xumiya Pez hatim ber beriya Tew tew git gele cane Xweziyan li Kurdistanê Tew tew git gele cane Xweziyan li Kurdistanê Havîn û zivistanê Tu li kêf û seyranê Havîn û zivistanê Tu li kêf û seyranê. Tutma me ha tutma me aman aman tutma me tutma me ha tutma me aman aman tutma me Tüne şevhine geler pısman ulame Tüne şevhine geler pısman ulame Tutmam me teflav bela mayna man tutmam me Tutmam me teflav bela refusmam gulame Ülke tekan ya gula mayna man gulame Tenadım tukhmi fıla mayna man tutmam me Tenadım tukhmi fıla mayna man tutmam me Tutmam me, ha tutmam me, mayna may tutmam me. Ne şevmin ne gele, püsman gulame. Deri. Her bizi, her bizi, her bizi. Dilê te sabe. Can seslerim olsun. Dengê ji dengê te ew ew qe wenda wendabûn tune ye. Her dişi Spas dikim dengê te heval. zelal dibe, xweş dibe. Ez Berê. rastî yani hunera te çawa bêjim? Hunera te şoreşgerî mamoste. Yani gora şopandinên bi rastî gelek hunermendên hêja û qedîm heye. Paşeroja çand û hunera Kurda de. Lê rastî wexta ji dilê ji dilên mirov mirov hindî tişt ne heye ji dil heye mamoste. Huner jî wisa ye. Huner wexta tu hunera vê civakê bike gerek tu ruhê vê civakê bizanî. Yani tu hestên wê, êşên wê, kulên vê civakên kişandinin tu tu wî bigihîjin dilê wî yani tu tu ji ber wî havî min gotiya hunera te şoreşgerî ye, hunerek ji dil e. Em dîsan dibin serkeftin ji te re pîroz dikim. Bi rastî ez dixwazim pirsek min ji te heye. Yani weşana me çand û huner e. Îro bengî agirê kî ye? Fermo. Mirovek berî her tiştî ez mirov im, mirovekî Kurd im. Ez li Rojavayê Kurdistanê hatim dunê, li bajarê Amûdê. Ji xwe navê koma me Agirî bû, ji bo lo min navê Bengî Agirî li xwe kir, navê komê wilo bû. Dibistana seretayî û navîn min her du li Amûdê xwendine. Dibistana bilind yanî zanîngeh min li Şamê civaknasî xwendiye. Civaknasî ji re dibêjin sosyologî. Min sosyologî xwendiye li Şamê lê min neqedandiye. Û demek baş bi çand û hunerê eleqeder im. Bi strana şorişgerî ji ber bindestiya me Kurda, çewisandin, qedexekirina ziman, çand û hunera me. Ji bo wê jî min dest avêt strangotina şorişgerî ez wek kesekî yanî wek esyan, wek serhildan li hemberî bindestiya me em Kurdê giv qes li ser wê cografya Mezopotamyanê giv perçe bûne û li ser me jî dagirkerîk heye li çar perçan. Ji bo wê jî min strana şorişgerî hilbijart. Ew strana gi heta ana jî em hewl didin bi azadî strana xwe bêjin. Strangotina me jî li pirê ciya jî qedexe ye. Welatê ku hûn lê jiyan dikin wek Tirkiye ana Bi zimanê Kurdî li gelek ciya qedexe ye, tu nikare pê biaxive. Ji bo wê jî min strana şoreşgerî hilbijart. Strana esyanê a serhildanê ez qebûl nakim. Ez insan im, wek mirov xweda ez dame, mirovek dame, zimanê min heye, taybetmendiyê min hene. Ji xwe di Qur'ana pîroz dibê nema xeleqnakum şuuben ve qabail li tetearefu yanî. Ji ber wê jî yanî dana Xwedê yanî kes nikare min biçewisînî ji bo zimanê min yan ji bo hunera min strangotina min ew çikî cuda ye yanî. Çilo li vê xwezayê çilo çend netew hene her kes bi zimanê xwe diaxive bi çanda xwe didûdistîne bi civaka xwe re ava dike bi rengê xwe jiyan dike. Ji bo wê jî yanî min ew hilbijart û paşê min salên 1999 de hatime Almanya, Almanya hatim Almanya dijî mana demekê baş li Berlîn mam, li Berlîn paytexta wê mam. Ana ez li Dortmundê jiyan dikim. Karê min î hunerê wilo ye em berdewam dikim. Wekî din yanî hunera Kurdî ye, afirandina stranê ye. Dixwazim vê bêjim destpêkê de. Belê mamoste bi rastî wek jî ana hate jî nîşan da êşên civakê dibin dibin awaz awazên hunermenda te guherê. Di Rojhilata Navîn bi seranser Kurdistan li her çar perçên Kurdistanê Mirov dema hinekî li ser paşerojan Kurda, jiyanan Kurda, huneran Kurda mirov hinekî li ser lêkolîn dikin êşên giran, biha, giran, ana mirov dibên giran zêde ew belkî biçûk tên ama ev civak di welatên xwe de di sedsala Kurd civakên Kurd hinekî dunyayî ye tu zanin. Em naxwazin zêde axaftin hinekî tabî anahal hevalên me guhdar dikin gelên me zêde dixwazin cî bidin strana dengê te bibin mêvanê wan. Lê rastî jî merek mirov girok gerek biaxive. Li welatên xwe Qusay paşerojek kevnar bi 10,000 sal vî welatî de gelekîn jiyan dikin û li ser axa xwe, li ser warên xwe, li ser koka xwe îro Kurd li her çar perçên Kurdistan hatiye bûyên li welatên xwe bûyî êsîr. Hatî dilgirtinê te guherê. Ji ber wê hawî em jî dixwazin em ê aniha stranek din jî guhdar bikin. Piştî wê jî mamoste min xwest ez serî di wê jî bêjim. Li ser navê Kanîwar çand û hunerê ez jî dimeşînim. Îro ez bim pêş ev weşan min got ez diweşînim. Em ê jî daxwazan heval em ê ji piştî te stranekê bêjin. Fermo. Ha pir baş e tam. Heval kanyo e tamam. Em bidin hev baş dibe. Stranên bidin hevdû haziriye xwe bik. Te enstrüment jî lê dide. Erê erê ez amade amade me belê mamoste. E bijît bijît wala. Zêde min guhdarê îro te ji me re stran bêjin. Na na em baş dibin ana em bi hev re sohbetekê bikin ki guhdarvanê me hinkî me re coşê bigirin baş dibe. Û her kesî gilme guhdar dikî jî Li HDPa Esenyurtê xwedî derkevin, partiya we yê êş û azarê we parve dike. Ez hêvî dikim her kes lê xwedî derkeve. Çilo mero li mala xwe xwedî derkeve, mero li partiya xwe jî xwedî derkeve pir baş e. Em hêvî dikin tiştên baş derbas bin. Ez ê stranek xwe bêjim belkî hinkî gotinê wê ew bin. Kerem kim. Gelê serê kaniye xwediyê ked û hêviye bi destê xwe davêje êvanê azadiyê. Ev ne xew ne rastî ye roj roja biratî ye dûr nemaye pir nêz e ev biçin azadiyê. Gelê serê kaniye xwediyê ked û hêviye bi destê xwe davêje êvanê azadiyê. Ev ne xew ne rastî ye roj roja biratî ye dûr nemaye pir nêz e ev biçin azadiyê. Merdine Merdine Fürbede û şerine Deşta te birindare Mate kendi bibine Ev dijmine beyman Ramagine tarar Rabera ejala xwe Bêje bijî Kurdistan. Merdine Merdine Fürbede û şerine Deşta te birindare Mate kendi bibine Ev dijmine beyman Wela terkirine talan Rabera ejala xwe Bêje bijî Kurdistan. Kubanê Afrînê Hêvana rengîne Dîrokê dînisîne Xwîn û tîpên zêrîne Qamişlo karengîne Her bajarê evîne Sînor tevde rizgane Xwe bigihîn Nisêbînê Kubanê Afrînê Hêvana rengîne Dîrokê dînisîne Xwîn û tîpên zêrîne Qamişlo evîne Her bajarê şerîne Sînor tevde rizgane Xwe bigihîn Nisêbînê. Ez diyarê vekirim me raza me li virim Can feday bo gelê xwe ez ji pola agirim Bêjin qey raza me ez dayika şêra me Mezlûm xeyrî û kemal paşta xwe de şîvan me Ez diyarê vekirim me raza me li virim Can feday bo gelê xwe ez ji pola û kevirim Nebêjin qey raza me ez dayika şêra me Mezlûm xeyrî û kemal paşta xwe de şîvan me. Belê mamoste dilê te ruhê te sax be. Çavê min heval Kerîmar her bijît. Yanê bi rastî ez bawerim aniha hevalên ana bûnin mêvanên me ew jî bi vî dengên Kurdistanî, vî dengê Kurdawarî dilê wan te şakir. Mala va saet Spas dikim. Mala we jî ava. Ez dixwazim berê kerem ke. Fermo ka tu ji me re kê bêj em guhdar bikin li hevdû şevê bêrka xwe xweş bikin. Bera geş bibe wal fermo. Hinekî em ê jî rengê xwe em ê reng bidin. Hinek rengê xwe bidin we. Bi rastî 2000 sala 99 min jî li Stenbolê dest çand û hunerê kirin. Ez ketim Koreya NÇM'ê. Paşê Yani bi ruhê kurdewarî zane çand û hunera Kurd, siyasetan Kurd her girêdayên hev e. Ji ber wê havê li vê li vê li Kurdistana Tirkiyeyê hinekî jiyankirina hunerê zehmet e. Em ê jî çend heb stran bêjin paşê em ê dîsa axaftin bikin. Ferm guhdar. Lê tembûra min hinekî ez bêjim pirsgirêkê wê heye kêmasiyek jî bû. Tiştik nabe. Ev stran Gul azadî dixwaze. Gul azadî dixwaze. Berheviya me bû me çêkir. Gul çolu çiya Geç bunen bunun merya Dev rengin behibinin Bunun derya bunun zerya. Gölbe bunun çolu çiya Geç bunen bunun merya Dev rengin behibinin Bunun derya bunun zerya. Güle sor tev şoreş gerin şma azadi Tımdı gerin jiyanani İro serin tüne bunra kirin heni. Sor gülame jindi xwaze Gül rengine sor geveze Şen guşu xemdu keze Gül azadiye dixwaze Sor gülame jindi xwaze Gül rengine sor geveze Şen guşu xemdu keze Gül azadiye dixwaze Zerhat notana metzilan Girtin tola sorgudan On hebuna xwe serxistin Dengê xwe da gelê cihan. Serhat notana metzilan Girtin tola sorgudan On hebuna xwe serxistin Dengê xwe da gelê cihan. Ew sorgulun mina şira hev gidin Wekî mera guhdar dibin Babu bira ew şehidin qet nemire Sorgula me jindi xwaze Gül rengine sor geveze Şen guşu xemû keze Gül azadî dixwaze Sorgula me jindi xwaze Gül rengine sor geveze Şen guşu xemû keze Gül azadî dixwaze Belê. Ey can, ey can, ey can. Deng li dinê be. Bijî tolad. Engê te pir xweş e. Sabe. Bijî tola. Ha. Pir baş dibêje. Sax sax. Dengê te li dinê. Rast li Tirkiyê rast meriv nikare serbest strana xwe bêje rast e. Tê çewisandin rast e. Lê hewldanê me jî ti carî gerek meriv hewl bide em strana xwe azadî bêjin. Ji bo wê jî neçemê nifşin baş derxistin, neçemê baş li çanda Kurdî xwedî derket. Bi dehan komên komên profesyonel rastî jî derxistin, ez wan pîroz dikim. Hûn jî nifşê nifşê duwan tên, dengê te li dinyayê bi pir xweş e, bijî te pîroz dikim wala. Sağ be mamoste. Yani bi rastî li ser navê Kanêwar çend heb stran ey azadî strana ey azadî 2010 dihat me klîba wê kişand. Lê wek ana hate jî hanî ziman li vê derê hinekî astengî ji me re derxistin. Lê em wek çand û hunerê em bêjin muzîka Kurd hunermendên hunermendî bi hinekî şoreş şoreşî tu zane hunera gelekî mirov bimeşînin tirs jê re nabêje tirs nabe hunermend hunermend neynikan civakê ye Ruhên civakê ye, hestên civakê ye. Ji ber wê hewê heya ki ji mista me ji destê me werin em gerek em bibin bersivan hêviyên gelên xwe û bibin hestê wan û bibin fikrê wan, fikr ramanê wan. Belê em stranek din jî daxwazî ji te heye, stran heye. Tamam em stranê bêjin. Belê fermo. Mamoste daxwazek me dikare vê Kurdo marş baş. Heval daxwazî heye. A tamam ez ji war bêjim. Stranê hemû diyarî hemû hevala. Em strana Kurdo marş diyarî hemû hevala dikin e tamam ser çaya. Gelen yorumları da senin okuman lazım. Haydi kurdum başlar. Belê mamoste dilê te sax be. Wey can spas. Ev di albuma 2000 û ez ne şaş bim haydi Kurdo marş marş 2010 bû mamoste belki şaş bim ama Rastî me 2011 erê 2011 ket daket piyasê erê rast erê. Destpêk 2010 11 rast e. Erê Dawiya 2010 bû rast e. 2010 dawiya bû rast. Stranek yani her Kurd ez barim Kurdekîn di bîr û baweriya xwe de bin ew xwe di navê stranê dibîne mamoste. Dilê te sax be. Stran ya te bû Stran muzîka min e gotin ê Seydayê Cegerxwîn in ji sal 1954 yanî bir bîn nizam çon dibêjin bi Tirkî nizam yek neh 54 erê 1954 Seydayê Cegerxwîn wê çaxê gotî tu bala xwe dê heta ana jî hîn sax hîn zindî ye ew stranaya. Yani wek gotin, gotinê wê ê Seydayê Cegerxwîn muzîka min e. Erê. Em Mamoste Seyda jî carek din em bîr tînin dilê wî şa be, cê wî bihişt be. Berê rast e. Îca min got Ez strana şorişgerî wek isyanekî ji bindestiya me, ji bêjariya me, ji perçebûna me em vê stranê dibêjin. Niha berdestê me klîbik nû heye, em stranek nû hem çêdikin. Ez im mamoste Xelîl Xemgîn e, mamoste Hekîm Sefqan e, Peywan û heval jiyan heye. Em li ser xwe nekuje yanî ez kanîwar ez û kanîwar li hev xin kanîwar min bikuje ez wî dikujin em hevdû dikujin yanî em xwe nekuje yanî ji bo pirsgirêkên birakujiyê teyt li her çar perçeyê Kurdistanê wek rêze rêze şer hene şerê birakujî nebas jî ana em haziriyê stran kulo dikin em hevdû nekujin em ji hev hez bikin em bibin yek em kongrak netewî ava bikin çiqas em ji hevdû hez bikin kurd hevqasî em karin jiyan bikin jiyanik nû dûrî çewisandinê, dûrî zulmê, dûrî nijadperestiyê ji bo wê jî çiqas em ji hev hez bikin, çiqas em bibin yek, ev qesî miletê Kurd wê ji koçberiyê jî xelas bibe. Tu bala xwe dê her çar perçeyê Kurdistanê kampê penaberan li her derê li ser xaka xwe penaber bûyî, koçber bûyê. Ew jî cihê mixabiniyê yanî pir insan, pir mirov pê dêşê. Em jî wek Yanî mirov yan netewik li ser axa Mezopotamya jiyan dikin yanî em jî jiyan bikin ya bes yanî ji çewisandinê re bes e ji bindestiyê re bes e ji revê re ji koçberiyê re ji kuştinê re bes yanî yanî banga me heya ji me bê em dixwazin vê bêjin wek hunermendekî li dervî welat ez jiyan dikim dixwazim vê ji wer bêjim. Belê mamoste fikrê te ez bawerim yana hal me godar dikim di serî de hevalê Xemgîn Mîrhat jî yana me godar dikim silavê xwe ji ra jî dişînin. Ê silav û rêz bo mamoste Xemgîn Mîrhatê delalî. Belê bi rastî ez dixwazim vê bêjim wek te got aniha di pêşeroja Kurda de em ê yê pêşengtiyê ji çand û hunerê bike, me gotiya serî de jî siyasetan Kurd, huneran Kurd gişî girêdayî heve. Aniha destpêk hevala destpêk destpêkê destpêka ji bona kongra netewî li dar xistîn mamoste Şivanê Xelîl Xemgînê mamoste Comerdin hunermendên me yê hêjayê qedîm di nav vê fikrê de henin. Ez bawerim em ji wan re dibên serkeftin lê em jî her hunermendek li Kurd li ku dijî jiyan dike bira bike gerek piştgiriyê bidin vê xebatê. Xebatek hêjayê bi qîmet e xebatek bi rastî ji bona kongreyek netewî ji bona her çar perçeyên Kurdistan dilê me bi wan re yê dilê me bi hev re yê ez barim em ê serkevin. Ez ê stranek daxwazê heye ez dixwazim hinekî bêhnê bidedim ez stranek din jî bêjim mamoste. Belê. Em çi xwestibûn hevala me. Strana ez şervan bûm mamoste dîsa stran min ji bona girtîgehê min nivîsîbû. Mûzîkayê me çêkirî klîba wê mayê diyarî hemû hevala bû. Serê çiya ez bûme arama dilê dayika ez şervan bûm li serê çiya ez bûme arama dilê dayika Dipirsim ji kevira dar û deviya digerim nagerim heval ez te nabînim. Dipirsim ji kevira dar û deviya digerim nagerim heval ez te nabînim. Ez te nabînim, ez te nabînim. Digerim nagerim heval ez te nabînim. Ez nizanim tu li ku ye, nizan li kîjan wariye. Ger şehîd bûn an girtiye, ez te nabînim. Ez nizanim tu li ku ye, nizan li kîjan wariye. Ger şehîd bûn an girtiye, ez te nabînim. Li serê çiya xêlê zindanan digerin wek dîna deşt û zozanan. Li serê çiya xêlê zindanan digerin wek dîna deşt û zozanan. Dipirsim ji kevira dar û deviya digerim nagerim heval ez te nabînim. Dipirsim ji kevira dar û deviya digerim nagerim heval ez te nabînim. Ez te nabînim, ez te nabînim. Digerim nagerim heval ez te nabînim. Ez nizanim tu li ku ye, nizan li kîjan wariye. Ger şehîd bûn an girtiye, ez te nabînim. Ez nizanim tu li ku ye, nizan li kîjan wariye. Ger şehîd bûn an girtiye, ez te nabînim. Belê. Wey deng li dinê be, wey dest xweş. Jît. Ez te nabînim. Ez te nabînim belê. Merê. Dikin sanî me mero bêriya he fermo. Kerem ke mamoste yani rastî mirov stanê xwe de yani her stanek êş elem kule çi bêjim yani bindestî her tişt yani stran bi serê xwe nab stran yani gotinan stranên û nivîsên stranên Kurdî giranbahayê wan zêde zêde ye mamoste. Mero pir hestiyar dibe erê heval kanîwar. Mero pir hestiyar dibe dema hevalekî ezîz tey dinya xwezayî ji ber xwe kes mero kar her tiştî bike mero kar ji mirinê xelas bibe yanî mirin mirinê lê mirnak xwezayî cudayî mirnak kesek mero bikuje zanê ew jî lê çiqasî zor e çiqasî zehmet e mero kesekî xwe winda bike hevalekî ezîz gi mero hevdûr jiyan bike rastî jî zehmet yanî hinkî zor e êş e elem e azar e yanî baş em bi stranê tînin ziman jî hinek hene nikarin bînin ziman jî wek hunermend em hestê xwe carna êşê xwe azarê xwe em ji xwe re bi strana xwe dibêjin hinkî em rehet dibin hinkî din hene yanî dilê dayikan çilo li ser kurê wê yanî çiqasî bi êşê bi azarê yanî rastî jî qurbana dilê dayika bim gi kurê xwe winda dikî çi hestî jiyan dikî yanî rastî jî gelê Kurd ji bo zimanê xwe jiyan bike ji bo netewa xwe jiyan bike pir tişt dan cegera xwe da tiştê herî biha li cem xwe da zarokê xwe yanî çi dibêjin perçak jî kezeba xwe dan zanin bes bo em jiyan bikin lê ew jî ne tişkî hesan yanî ne hesan rastî jî lê em hemî kesên cangoriyê xwe ji bo doza me canê xwe dane wan bîr tînin bejna xwe li ber wan ditewînin em bi wan jiyan dikin xwe ji bo me feda kirin xwe ji bo me hişên bo em jiyan bikin pêşerojek xweş bi azad bê tirs bê xof em jiyan bikin em tava bîr tînin rast strana te pîroz dikim pir xemgîn bû erê Em stranekê hevalê xemgîn silav silav li me kiriye. Em jî silavê xwe li te Ê ser serê min xemgîn bîrhatê delalî mamosteyê me yê silavê min rêzê min ji bo wîna. Erê pir stranî wîna me gotar. He fermo em bêjin min stranê mamoste xemgîn bîrhat Berê pir min digotin. Belê. Lê pir ana bi ser yanî hemin ne li cem hevin li ber gotinê wêna. Ez stranek mamosta aram bêjim. Kerem dîsa. Kerem. Dila me nal xweş buhare Quling dikin zare zare Li bêravên temaşeke Kurdistana birîndare Dila me nal xweş buhare Quling dikin zare zare Li bêravên temaşeke Kurdistana birîndare. Buhar şîne ev dilê min kul birîne. Hele düşmelekê pirske ji Kurdan re axayîne. Dilo menal buhar şîne ev dilê min kul birîne. Hele düşmelekê pirske ji Kurdan re axayîne. Dilo menal xweş buhar e Quling dikin zare zare. Berabin temaşekiye Kurdistan'a birindare. Berê. Belê mamoste. Dilê te sax be. Mêvanek me jî heye mamoste. Tamam. Ev stran aram dilê rihê wî em dîsa aram dîsa carek din bîr tînin. Mamoste aram bi rastî mamosteyekî qedîm bû. Müzikjen bû yanî rihê wî rihên kurdawarî em dîsa wî bîr tînin dilê te fermo. Mêvanê te silav û rêz ji bo mêvanê te jî. Hevala Asmîn silav mamoste bike. Silav mamoste. Wey ser çava val Yasmîn tu çawa yî tu baş î? Başim tu çi dikî? Ez baş im ez ji li we guhdar dikim hêvî dikim hûn baş bin. Hûn dûrî korona herin hûn saxlem û sihetek tenduristîk baş jiyan bikin. Belê Asmîn ez bawerim pêşeroja çand û hunerê em ên demek paşê barê wê ew ê rake aniha xwe êdî êdî amade dike. Li ser Wala bijî dengê dengê xweş e. Dengê Asmîn baş e. Ta kam guhdar bikin? Asmîn erê kurtastî ama mamoste. Tamam vera. Bi kurtastî. Ez stranek Başkan Selahattin em jî hemû aniha di girtîgeha de beserî de ji ku em silavê xwe ji wan re dişînin. Em wan azadiyê ji wan dixwazin rast e. Azadiyê ji wan dixwazin û dilê me wan re ye. Korkma bar. Em ê stranê bêjin. Gözlerime gelen dikanlara düşürsün neden? Çünkü güneşim güzelim var zaman olur. Korkma bağır olmadı Hızır çağır Hızır senin kalbindedir sen Hızırsın be güzelim. Korkma bağır olmadı Hızır çağır Hızır senin kalbindedir sen Hızırsın be güzelim. Belê ev jî ji Asmîn me guhdar kir mamoste. Bi rastî mamoste li vê der Dengê wê sax be, bijît walla. Sax be. Belê mamoste ez dixwazim pirsek min ji te heye ana li vê derê ezan ji tê xwendin. Dengê ez bawerim tu dibihîzî. Deng tê. Dengê ewên tê mela ban didin ya mela Dengê mela ban didin em verê mela bûne bela serê mel her derî herî. Mamoste ez dixwazim heya ev ez azan ji tê xwendin pirsek min heye. Aniha li Ewropa xebatên hevalên me yên çand û hunerê dimeşînin. Rê hevalê we çawa têkiliyê we bi hev re çawa ye? Xebatên we çawa ye? Kurtasî dixwazim wê hinekî guhdar bikim. Yanî li ber vê azana pîroz hêvî dikim bibe wesîla em li hev bikin em li vê dekê em şewazekî cuda em jêr dibêjin tev çand em jiyan dikin. Li cem me erê erê bin sîwana wê de em karê xwe dikin. Ew jî heya ji me tê em dûrî dûrî. Gotina sivik dûrî muzîka xerab guh xera kirine. Heya ji me tê em hewl din em dûrî wê herin. Muzîkekî resen, stranekî resen em derxin wê ortê. Em dûrî şêwazên cuda vê analo populer derketin dûrî arabiskê dûrî şêwazên kapîtalîzm bi mirov dilîzê. Hewldanê me ew hene ji ber em di nav wê de jiyan dikin yanî di nava sîstemekê de em jiyan dikin em mecbûr xwe biparêzin ji xwe em wek hunermendên evê kesên di bin vê çarçevê de yanî di bin vê sîwanê de kar dikin em dixwazin hunera xwe biparêzin. Yanî hunera xwe, çanda xwe, zimanê xwe heya ji me tê em biparêzin ji qirkirinê. Yanî tu bala xwe dêyî bi salan e tê talankirin, strana me tê talankirin, helbesta me tê talankirin, gundê me tê talankirin, jiyana me tê talankirin. Yanî em di talanê de jiyan dikin, mecbûr stranek wilo derdikevin. Stranek hinkî ew asyanê derdikevin. Ji bo me jî ji bilî berxwedanê û ji bilî em ji hev hez bikin, em yekîtîkê ava bikin, tu şensê me nî din tune yani mesela wala ez bidim dû straneke ve populer ez şêwazê cuda têra me nake yani wek insanê wijdan kesekî wijdan bixwaze wijdanê xwe rehet bike mecbûr hinkî li êş Êş û azarên dilê dayikan ê gi zarokê xwe winda kirine ne em linkî wan guhdar bikin. Yanî wek ruh ne gi mesela her rojê yek deng bike ya ji mero mero gotin na. Wek ruhê wana em mero xwe hîs bike ev dayik çima kurê xwe da yan ew kurê ki çû ji bo min bû ji bo kê bû. Gerek mero hinkî vê wijdan bine mero destê xwe deyne ser wijdanê xwe. Wê çayê demê ki mero destê xwe danî ser wijdana xwe wê strana paqij derkevê, wê strana bi wijdan derkevê, wê helbesta baş derkevê ortê, wê awazin baş paqij derkevine ortê. Ji xwe min got bi hemî şêwazî dijminê me dixwaze zimanê me qedexe bike. Stran gotina te qedexe bike. Heya jê tê çi tiştê heyî Wê nahêle gitî gavekê bavêje. Bala xwe bide bi dehan televîzyonên cuda derdikevin, televîzyonên rengo rengo derdikevin, her yek kes nizamê çi dibêje bi Kurdî distrên jî ne lê bikaranîna wan ne baş e. Ez çima ez ê qedexe me ez bêm li Tirkiyê yan li Bakurê Kurdistanê ez bêm stranê bêjim ez qedexe me lê li derek din jî dengbêjî û stranê dibêje û ne qedexe ye. Zane ev jî hinkî şêwazê wêna gerek em li ber xwe bidin li vir li Ewropa hinkî ewa me heye yanî hewldanê me di bin sîwana tev çandê de. Em strana xwe ji talankirinê em biparêzin, ji çewisandinê em biparêzin. Tabî em di sîstemekê de jiyan dikin min got yanî ew sîstem jî nahêle git gavan li pêş bavêjê. Tu bala xwe dê ana demê berê demê şaredarî ketin destê me de 2013 heya 2000 û dawiya 2015 hem li Tirkiye hem li Bakurê Kurdistanê pir tiştên xweşik hatin pîrozkirin yanî çandik bi dehan saziyên xweşik hatin avakirin. Ana eynî wilo jî li Başûrê Kurdistanê li Rojavayê Kurdistanê bi dehan saziyên xweşik tên avakirin li ser koka xwe yî pir tiştên pîroz in. Ji ber bi xwîna pîroz hatî wê ortê ji bolo jî pîroz in. Em jî hewldanê me li Ewropa heya ji me tê Gi ew çand winda nebe. Çilo me dest pê kir bi strana şorişgerî, bi strana esyanê em ê hîn wilo jî berdewam bikin. Em ê li gorî nerîna gelê me me dinerin çilo em xizmetkarê çand û hunera Kurdî em xizmetê dikin yani ji gelê xwe re. Barê me yanî demê ku tu wijdanê te sax be Demek wê barekî te hebe yanî ew jî meroj ber nereve baş dibe. Pir kes hene tehmûl nakin diçin direv yanî çilo ji ber stranê direve ji xwe dirin derek dijî ew jî nerast e. Lê heya ji me tê em dixwazin wek mirov wijdanê xwe rehet bikin yanî ji bilî hunerê ji bilî strangotinê dixwazin dilê xwe wijdanê xwe rehet bikin yanî erê dixwazin vê bêjim. Belê mamoste dilê te sax be ji bo van çavkaniyên te em jî bi rastî her tişt anî ziman. Aniha wek te got em ê kurtasiyê em stranê em ê bêjin stranek Tirkî em ê bêjin. Îro roj bi her awayên xwe ji bona naverokan stranên Kurdî, muzîkan Kurdî, çand û huneran Kurdî vala bikin. Hemû tiştên ji mista wan tên wî pêk tînin. Mixabin wî jî bi destên destên kê pê tînin, destên dîsa bi destê me pêk tînin. Em jî gerek heya em karibin em vê derfetê nedin wan û em şûna wê tije bikin. Stranekê em ên daxwazek ji te bikin stranekê rêzê de çi heyî tê ji me re çi bêjî? Walla ez zam spontan dibêjim yanî tişkî wilo min hazirî tineyî. Piştî wê jî ez stranek xwestekek heye Tirkiye ez stranekê bêjim. Tamam te xwest tu dikari bêjî. Ez bêjim. Erê tê bêje. Mamoste. Ez stranek Hemed Şêxo bêjim. Fermo. Hey can cane cana şêrîn te di pirsiyar ji min kirî Hey can cane cana şêrîn te di pirsiyar ji min kirî Carê revendin carê koçerin Nizanim kê em jê kirî Carê revendin carê koçerin Nizanim kê em jê kirî. Revendin ez revandim ez revendekim bilez û bez revendim ez revandim ez revendeki bilez û bez Gêbêreşmar û koz û pez ji dîtina te têr nebûm ez Gêbêreşmar û koz û pez ji dîtina te têr nebûm ez Ey can canê cana şêrî te di pirsiyar ji min kirî Hey can canê cana şêrî te di pirsiyar ji min kirî Carê revendin carê koçerin nizanim kê em jê kirî. Nerê. Hay hay em Mihemed Şêxo jî bîr tînin herê. Herê mamoste Mihemed Şêxo. Belê mamoste. Berî fermo em te godar bikin. Abi ez jî stranekê bêjim em navberê axaftinê zivarim hinekî em axivîn lê stran em ê bêjim. Fermo. Heval ev stran hevalê Engin nivîsî ana neçema Stenbolê li ew li wê der xebat dikin. Berî silavê me ji bo hawî. O da benim gibi yardan ayrılmış. Kanadı kırılmış uçamıyorsun. Anlat turnam sinemdeki dertleri. Oy turnam, can turnam. Anlat turnam sinemdeki dertleri. Oy turnam, can turnam. Turnam gidersen düzüm düzüm. Kanadın boynundan uzun. Cehennemler gördüm cahil ömrüm. Anlat turnam sinemdeki dertleri. Oy turnam, can turnam. Anlat turnam sinemdeki dertleri. Oy turnam, can turnam. Turnam gidersen nereye, nereye? Hiç mi dönmezsin sen geriye? Feleğim sana değil feleğe. Anlat turnam sinemdeki dertleri. Oy turnam, can turnam. Anlat turnam sinemdeki dertleri. Oy turnam, can turnam. Belê mamoste. Can, dengli dinlê be, bijît dengê te xweş be. Sağ spas. Valla pirsgirêkan bağlama hebû. Tişt nabe. Mamoste em dixwazin ji te kerem kin stranekê. Herî dengê te sax be, dengê te rastî pir xweş e, pir ew li xweşiya min çû. Te pîroz dikim, berdewam bikenî. Yani teslîm neb. Çiqas kêmanî hatin pêşiya te, çiqas belengazî, tu nikar berdewam bik, ji ber xwe ve derke. Lê saz baş ser bisekin baş dibe, yani akordê dirist bik baş, pir baş dibe ew jî. Te pîroz dikim wala. Ma bername dirêj dikî na. Em ê çend stranên ji te re bêje, em ê hêdî hêdî kom bikin. Digo digo eğer dijmin êrîşî me bike bira hûn zanibin em ciyekî baş in. Ev axaftin ya hevalekî em ana em wî carekê din bîr tînin. Berê. Em stran guhdar bikin mamoste. Berê rastê silav li hemû mêvanên li me guhdar dikin jî rêz û silavê xwe ji wan re dikişînim. Çiqas karibin belav bikin belav dibe ji bo bigihêje pirtirîn kes bo sehîfa HDP Eşinyurt baş nas bikin ew jî baş dibe. Erê. Stranek folklorîk bêjim. Fermo. Qere tajdin qere yev qere tajdin qere tajdin qere yev şêr û bazin qere tajdin qere yev qere tajdin qere tajdin qere yev şêr û bazin. Şerê şehran xwe ve xare tarî Şerê şehran xwe ve şer û baz. Deli mestan tevraya ve şer û baz. Deli mestan tevraya ve xare tarî Deli mestan tevraya ve şer û baz. Here tacı dineme te kare tacı Here tacı dineme te veşe Sere kabul serhate ve kare tacı Sere kabul serhate ve şerubaz Here tacı din karaya ve kare tacı Here tacı din karaya ve şerubaz Şerre şehran ve ve kare tacı Şerre şehran ve ve kare tacı Elimestan tevreye mi kare tacı Elimestan tevreye mi şerubaz Terê ez pir Kurd dibêjim. Mamoste dilê te sax be. Kêfa min ji erê. Îşev rastî dilê me, dilên anaha hevalên me guhdar dikin. Ez bawerim te dilê wan germ kir. Bi coşa te, bi kelecana te, bi germahaya dilê te, bi hunera te em gelek kêfxweş bûn. Em ê hêdî hêdî dawî weşana xwe bînin, naxwazin te zêde biwestînin bi rastî. Ez ji kara tu rastî ji min zeman jî ew kiribû min şaş fam kiribû zemanê na erê. Dîsa jî ez kêfxweş bûm bûm mêvanê mala we bûm mêvanê mala we HDP Esenyurt ya rastî jî hemû mêvanên te jî ez wan silav dikim. Kêfxweş bûn bûn mêvanê mala wan jî hemû hevalê min ê serrê jî heval Kerem jî pir spas gibi me re wesiya. Erê heval Kanî war ez te jî spas dikim. Dengê te pîroz dikim rastî jî. Û çi ji me hat em hewldanê xwe bikin, em jiyan bikin, strana xwe bi azadî bêjin. Em Berxwedan jiyan e. Berxwedan jiyan e, rast e, ev gotinek bi serê xwe ye. Yani berxwedan bi xwe jiyan ha. Yani tu li ber xwe nede tu jiyan nakî yani. Erê. Û pir kêfxweş bûm bi sohbeta we û çend hevalê li me guhdar dikin jî ez wan teva jî silav dikim têm çavê tevan. Sağ mamoste wele bi rastî em jî em jî gelekî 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 kêfxweş bûm. Bi rastî mamoste Bengî îro bi saeta ez bawerim ana gelên me dixwazin te guhdar bikin. Dengekî kêr heye, dengekî bi qedr û qîmet e. Di şahsiyeta te de hemû welatiyên me hunermendên aniha li diaspora dinyayê dijî em wan jî silavê xwe ji wan dişînin. Em ê bi strana te dawî bînin û em ê xatirê xwe bixwazin ka tu çi dibêjî û paşê dest stranê bikin. Sê heb stranên folklorî çawa dilê te tê em ê hinekî şahî stranên şahî bêjin. Axaftina xwe tê çi gelê me bêjî kerem ke fermo. Berê. Ji xwe carek din jî li motorpolan çiqas hûn li xwe xwedî derkevin yanî li hevdû xwedî derkevin hevqasî wê zehmetî li ser we kêm bibin. Çiqasî hûn ji hev hez bikin hevqasî wê zehmetî kêm bibin. Rast e ne welatê meroyê belkî hinkî jiyan zehmet jî tew demê korona dê pir jiyan yanî zehmet bûye rastî jî jiyan zehmet bûye. Hêvî dikim lê xwedî derketin HDP kampanyak dest pê kiribû kampanya bajarên biratiyê û HDP dest pê kiribû gerek her kes ji hêla xwe de ez kesê gin belkî li li Ewropa li me guhdar dikin ez hêvî dikim em destekê bidin HDP HDP partiya gelan partiya insanên bindest insanên kedkarin insanên kedkarin biburin me şaştî kir erê ji bo wê jî em lê xwedî derkevin çiqas em lê xwedî derkevin hev qasî baş dibe li cem we jî li li İstanbul li Türkiye li Kurdistanê em li partiya xwe xwedî derkevin rast belkî hinkî zor heye zehmetî heye girtin heye lê teslîm nebin çiqas hûn teslîm bin hev qasî we bi zorê we bigirin. Heya ji we bê mero agahdar bi li hevdû. Ji hevdû hez bikin. Em bibin yek û li vê kampanya biratiya şaredariya em lê xwedî derkevin jî. Heya ji me bê em çiqas lê xwedî derkevin baş e. Banga min ev e ji bo gelê me, ji bo xelka me ê kesên me guhdar kir. Hêvî dikim di rojin tên em azad jiyan bikin bê tirs, bê çewisandin û ez kêfxweş bûm we derfet da me em bûn mêvanê mala we me çend stran bi hevdûr gotin me sohbet bi hevdûr kir. Çiqas kêm be jî çiqas kes li me guhdar dike jî dîsa jî em xizmetkarê gelê xwe ne. Em di xizmetê de rastî jî em xizmetkar in. Yek mirovek bi qedr û qîmet mamoste rast. Can dilê min dilê min hevalkanî war pir spas dikim. Em yanî em xizmetê dikin insanê me canê xwe didin yanî ne hesan insan canê xwe dide em hinek xizmetik pir yanî ji Wek damlak çûçik jî em ji xizmet nikarin wek wan bikin. Em dîs wan bi bîr tînin ew kesên canê xwe ji ber me dan. Ez dixwazim wek te got berxwedan jiyan ez tim berxwedanê jiyanê bikin jî. Erê. Ez jî xatir bixwazim û ez ê ekranê te û temaşevanên hêja yana me guhdar dikim hevala ez ê wan te rû bi rû hûnê bimînin. Em dixwazin ji serî de yek heda wan ketiye heval Kerem û anaha êlmeh guhdar jî dikin. Hevalên me em wan silav dikin. Dema xweş me re veqetandin. Di serî serê heval bengê em te silav dikin. Ez pir kêfxweş bûm wek mamoste bengê îro îşe bûn mêvanên me mêvanên malên gelên Kurd gelên me her çar perçên Kurdistan yana helmeh guhdar dikin em silavê rêzê xwe ji wan re dibêjin em dibên huner jiyane bê huner nemînin û bi xatirê te û tu Kurdistanî û temaşewan bi hev re. Dilê min bijît. Bibînit xweşiyê de ez di stran sê strana bêjim em dawî bikin. Belê mamoste. Lawres. Derdê dilê min gelek sed hezaran yekin Çend salan manem bin dest dijminê xwe zor dest Derdê dilê min gelek sed hezaran yekin Dijminê xwîn xwar zor dest Oy Kurdistan Kurdistan navê te çi şêrîn e Dinya alem dizane em şer dikin ji boy te Dinya alem dizane em şer dikin ji boy te Oy Kurdistan Kurdistan navê te çi şêrîn e Dinya alem dizane em şer dikin ji boy te Dinya alem dizane em şer dikin ji boy te Betül kelle daye deste bilezine Bıçakonu bıraktan geçen temli Betül kelle daye deste bilezine Bıçakonu bıraktan temli Oy Kurdistan Kurdistan navete çeşerine Dünya alem dizane hem şerdeki boyta Dünya alem dizane hem şerdeki boyta Oy Kurdistan Kurdistan navete çeşerine Dünya alem dizane hem şerdeki boyta Dünya alem dizane hem şerdeki boyta Ez çûme çayê çarî hûr baranek dibarî Çûme çayê çarî hûr baranek dibarî Evran dirûz kalêda dünya bû şewatarî Evran dirûz kalêda dünya bû şewatarî Ay lo dilo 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 dirîn daro Ay lo dilo dilo dilo. Dilo bêkes û jaro Ay lo dilo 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 birîndaro Ay lo dilo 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 bêkes û jaro Şamala zalim zalim mirgul devi Lele mirgul devi vay vay. Şamala zalim zalim mirgul devi Lele mirgul devi vay vay. Şitilenim zalim zalim berna kevi Lele berna kevi vay vay. Şitilenim zalim zalim berna kevi Lele berna kevi vay vay. Şamala zalim zalim cevher bestin Lele cevher bestin vay vay. Şamala zalim zalim cevher bestin Lele cevher bestin vay vay. Van keçika zalim zalim kember bestin Lele kember bestin vay vay. Van keçika lele kember bestin Lele kember bestin vay vay. Leyu em hatin sistan Ho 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 Leyu leyu tepsiwan Ho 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 leyu Ho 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 leyu Ho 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 leyu Leyla'nın ferdayeti Leyla em hatin zistana Ha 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 Leyla Cehugen mutevziwane Ha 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 Leyla Ha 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 Leyla Leyla me berdayetillo Ha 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 Leyla Leyla me berdayetillo Erê. Can. Xatirê xwe ji we dixwazim bimînin xweşiyê de têm çavê we teva. Hêvî dikim ji hev hez bikin li partiya xwe xwedî derkevin li hevdû xwedî derkevin û pir spasîk taybet jî ji bo hevalê Kerem jî alîkariya me kir hêj bername baş derbas bê. Heval Kanîwar ez te pîroz dikim te jî demek baş bi hevdû derbas kir. Bimînin xweşiyê de ez karim wilo bêjim xatirê xwe ji we dixwazim. Sabe em jî pir kêfxweş bûn û dilê te sabe her hebe dengê te li dinyê bi mamoste. Silav rêz. Çavê min. Silav rêz bo we teva. Xweş me veqetan em dîsa li ser navên HDP Esenyurt çand û hunerê em ser navê wên spasiyê xwe ji te re dikin. Em divê silav rêz dilê me bi te re yê şev baş. Çavê min. Pîn şev baş, min xweşê. Dem baş. Spas silav rêz.